Li girava Mîtlînî li Yunanistanê nêzîk bendera avê, cihê penaber bi rê dikevin bo cihekî din heta bigehine welatekî wek Elmanya, çendîn kar hatin vekirin ji bo xizmetkirina bi hezaran penaberan yên her roj digehine giravê an jî li giravê derdikevin. Ev xwaringeha Sûrî berê çend meha hate vekirin. Xudanê wê dibêje ji ber rewşa aborî bû. Her wisa gelek ji mişteriyên wî hez li xwarina erebî dikin. Ez ji Lîsbos im û ev kardarî wek karên dî ye min kirîn. Lê eve cara yekê ye ez xwaringeheke erebî vedikem û bi tinê xwarina erebî dirust bike. Me kardarên dî hene, qehwexane, bar û klapên şevê li giravê. Hindek ji xebatkarên restorandê penaberên Sûrî ne yên berê demekê li malên xwe ji ber şerî reviyayn. Ev e jî berî sala borî bi komel xelk ji deryayê derbas dibûn heta bihêne Ewropa. Ew dibêjin revîn ji şer her dem xeter bûye. Lê di van rojên dawî de rewîteyek wiha hêşta kujertir e, demê penaxwaz di nav pelên Derya Spî de dixendiqin û jiyana xwe ji dest didin. Min dixwest malbata xwe bînim, lê min ji wan re got li malê bimînin ez paran dê ji we re bişînim yan her tiştekî din bikarim alîkariya we bikim. Min qet nevêt bi rêkên metirsîdar wan bînim vê derê, ev rîskek mezin e. Xudanên xwaringeha xwecihî dibêjin pêdivî bi karên nû yên penaberan heye da ku derfet bidin nasandina ferheng û tureyên biyanî û neyartiyên hember civakên ji Rojhilata Navîn û Afrîka kêm bikin. Ji ber ku xweş e, xelkê wê baş in, xizmet jî baş e, her tiştê wê baş e. Li demê hatina penaberan bi Ewropa berdewam dibe, tê çaverêkirin pitir kar bihêne danan. Herêz Xendan, Dengê Amerîka.